دکتر بکیر تانک doğru haber. Kijan hebetir bi tehlikeye. Gelo kijan bi tehlikeye, şewaten daristanê yan jî bi ser şewatan de rijandina benzînê. Hikûmet û muxalefet li dijî hevdû zimanê bêedebiyê, bêhurmetî û bêfikr û bêmentiqê bikartînin. Ev yek jî em bixwazin nexwazin li ser xelkê tesîrê dike. Nahêle ku hem welatî bûyerên li dinyayê û welatê me diqewme baş tehlîl bikin û binirxînin. Hêzên ku dixwazin rûyê erdê xeriqê fesadê bikin, helbet diwarê îstîqrar û ekonomî û hêza ku hêdî pêşve diçe û di heman demê de dîsa êrişê baweriya xelkê, dîn û mezhebên xelkê Tirkiye dike. Ev bêşubhe ye. Malesef, hinek kes van êrişên ku li dijî Tirkiye tê kirin, biçûk dibînin û hinek emelên wan ên hevpar hene. Partiya îxtîdar ji ber ku beriya niha jî dîtiye, van êrişên ku tên kirin baş zanin û baş dibînin. Lêbelê wexta em li tedbîrên ku li dijî van êrîşana hatine girtin mêze dikin, em dibînin ku van tedbîrana gelekî zeîfin û di paş demanin. Sebeba zafiyeta ku di nava welatê me de ye, ev 100 sal e qanûneka esasî ya nû nehatiye çêkirin. Qanûna esasîya nû bi xwe xelkê di warê bawerî û dînî û biratiyê de ji hevdû dixîne û perçe dike. Hikûmeta Aq Partiya ku serokê wê Erdogan e, hewl da ku qanûneka esasîya ji vê baştir çê bike. Di vî warî de hinek xebatan kir. Lêbelê ev guherandinên qismî yên ku hatin kirin hindik bû. Sernoxmandina ku yasaq bû, ji yasaqbûnê hat derxistin û civakê hindik be jî nefeseka rehet girt. Lêbelê ev yek jî neket nava qanûna esasî û neket nava ewlehî û parastinê. Ev yek jî her tim müsaîd e ku bê îstîsmar kirin û yan jî bibe sebeba pirskirêkan. Di 10 salên ewilên Aq Partiyê de heq, edalet, ehliyet û liyaqet hebû û di warê mücadela li dijî birçîbûn, feqîrtî û yasaqên dînî de umîd û hêvî dida. Lêbelê wexta em li îcraatên wê 10 salên dawîn mêze dikin, em dibînin ku ji wan nirxên ku wê kiriye îxtîdar dûr ketiye. Belê, weka me li jor jî got, her çiqas hinek kes êrîşên Xerbê piçûk bibînin jî li dijî îstîqrar û yekîtiya Tirkiyeyê êrîş û plan henin. Encaq li dijî van êrîşana tedbîra herî mezin edalet e, hewciye li temamî saziyên dewlet û hikûmetê edaleteka rast bê tesîs kirin. Di serê nivîsa min de şewatên daristanê hatibû nivîsandin. Gelo çima me van meseleyên jor nivîsand? Heger di paş darbeya 15 tirmehê de rejîma îşxalker û welatên Xerbê hebe, heger li welatê me kesên ji ber şewatên daristanê kêfxweş dibin hebe, heger kesên ku di warê daxwaza heqên meşrûyên dewletê de muxalefetê dikin heye û sebeba gelek pirsgirêkên welat tev tunebûna qanûneka esasîya nû ye. Helbet di her warî de hikûmet wê bêrex nekirin. Ev tiştekî tebîî ye. Kesên rabin bêjin ev eserên hikûmetê ye ku agir ve namirîne û xwezika hikûmet jî bi van daristanan re bişewite bi ser agirê ku derketiye benzînê dirjînin. Ev jî dide nîşandan ku hikûmet jî weka muxalefetê di her warî de heta li ser xeyalan jî zimanê cuda bikartînin. Ji erdemiyê dûr ketinin. Ji bo çareseriya pirsgirêkên civakê rê û rêbaza nabînin, hew tenê qelebalixiyê dikin. Ev tiştên neynî û menfî tev tesîrê malesef li civakê dike. Di vê rewşê de tiştê ku para hikûmetê ye wezîfegirtin e. Ya herî muhîm ev e ku kesên hindikin memnûn nekin, esil kesên zêde ku muhtacê edaletê ye, heq û hurriyetê ye memnûn bikin. Hewciye îcraatên baş bikin. Hetanîn ku hewldayînên wê ne wiha be, wê şewatên me venemirin û her ku biçe wê şewatên cuda cuda di nava civakê de derbikevin.